Em vedigerin cem mêvanê xwe Birêz Nafi Abdullah endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya. Birêz dema te baş be, spas ji bo beşdarbûna te. Dawîn agahî li ser Hisên Silêman endamê Komîta Navendî, her wiha Bilind Mela Ismaîl endamê Encûmena Herêmî çi ye? Di çi rewşekê de hatin girtin û revandin? Silav ji te re û ji hemû temaşevanan re. Bi rastî heta aniha ti agahî li ser wa tune ne, ji xeyrî em zanin ku doh hevalê me endamê Komîta Herêmî Bilind Mela doh hatiye revandin, hatiye xefandin û hevalê me Mamosta Hisên Silêman îro ew hatiye revandin. Bes heta niha em zan rewşa wa çi ya û ti agahî heta niha li cem me tune ne li ser rewşa wa. Belê. Baş e birêz Nafe. Yanî her ku kesek tê girtin û revandin ji aliyê çekdarên PYD'ê ve tuhmetek jê re hazir kirine û amade kirine. Yanî li gorî agahiyên ber destê we çi ye tuhmeta ku ji wan re sepandine? Wellahî tu tohmet tune ne ji xeyrî ku Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya ne û ser nehc û rêbaza pîroz rêbaza Barzanî ne. Yanî ev hevalê hanê partî ne û kar û xebata xwe û behweriya we bi projeyê netewî kurdî heye li ser rêbaza Barzanî. Tu tohmê dî tune ne. Ev hevalê ha karê xwe yî siyasî dikin û em weke hizb yanî û em weke encûmen jî karê me yê ku em dikin diyar e ji her kesî re. Karekî siyasî ye, karekî aştiyane ye. Em doza mafê miletê xwe dikin û ev bîr û baweriyê me ne. Roja ku ev partî hatiye damezrandin heta roja îro Daxwaza me çarenivîsa miletê me heq teqrîr û mesîr ji miletê me re di çarçova Sûrî de li gor uhûd û mewasîqê dewlî. Yanî îro roj ev hevalê hanê têne girtin bes li ber behweriyê xwe de. Tiştekî dî tune ye. Li va hevala tu guneh nekirina. Heke gunehekî wa heye, gunehê wa partî ne, berzanî ne, xwediyê meşrûekî netewî ne, karê wa karekî aştiyane ye, silmî ye ji roja ku şoreşa Sûrî jî dest pê kir heta roj îro ev hevalê hanê kar û xebata xwe dikin li ser erdê, li ser xaka xwe û ev in behweriyê wanê. Û me qenaet pê heye ev karê pîroz ber vî projeha de me qenaet pê heye. Girtin bê çi bê ev heval ji vî ji karê xwe em venagerin. Em ê karê xwe bikin. Bes ew tohma dixuliqênin, ew tohma çêdikin ji me re ji ber îro Ji ber çi? Yanî name jê çi ne birêz Nafe? Ev berdewamiya binpêkirinan, ev berdewamiya binpêkirinan revandina serkirde û endamên PDKS, ENKS, PYD çi dibêje? Name jê çi ne? Name îro roj mentiqa tev di bin gef û tehdîda de ye. Ber û va jî vêna gereke îro li xwe vegerin. Ev siyasatê ku dikin, ev siyasatê ku derheqa vî miletê de ji hemû aliya ve, çi ji aliyê siyasî ve bê û çi ji aliyê civakî ve bê û çi ji aliyê neşatata ve bê, çi bê men'e dikin û qedexe dikin. Gereke ew lê vegerekê ji xwe re çêkin. Em weke Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya û her wiha Encûmena Niştîmanî Kurdî karê me karekî siyasî ya. Em vêrdarî her kesî dibêjin. Em karekî siyasî dikin, doza heqê miletê xwe dikin. Ev miletê ku bi sala mafî hatiye binpêkirin, em dixwazin ji bin vê zilm û vê zordariyê derxin. Bi wan ne xweş e, gerek e rasterast bi me re hîwar nekiribane, rasterast bi me re Îtîfaqîya Hewlêr yek çênekiriba, Hewlêr dido çênekiriba, Dihok çênekiribane. Heger rast e, desteya bilind çê nekiriban. Ev qad tîfaqiyat û muahedatên ha me bi hevdu re emze kirin li ser esasê inu ser esasê mafê miletê me. Lê îro roj tên va hevala digirin û ev karê ev ev kiryarê wa berdewam in. Bi baweriyê min de nakevne xizmeta kêşa kurdî de, nakevne xizmeta qediya kurdî de. Berû va jî vêne kevne xizmeta dijminê miletê kurd de. Gereka ev gef û tehdîdê hanê ji me teva re bibine ibret. Em hevdû bigirin bi yek destî, bi yek helwêstî em doza mafê miletê xwe bikin û em xwe ji bin va gef û tehdîda derxin. Ne werin hevalê me bigirin, wa binçav bikin, çi dixwazin ji wan? Yanî çi dixwazin ji wanê? Yanî em ji helwêsta xwe nayêne xwar. Ev yanî beriya niha enzîmê muteaqib li ser hukmê Sûrî kirine nekirine ku ev partî û ev rêbaz Baş e birêz cihayê pîroz vegerê nikarîne vegerêne. Çima Ev gef û tehdîd tesîrê li me nake. Çima PDKSê her dem tê armanckirin? Yanî pirsgirêka PYDê bi PDKSê re çi ye? Çima jê ditirse? Serkirdeyên wê, endamên wê, çalakvan û rojnamevanên wê her car direvîne û binçav dike. Wek min got, partî xwediyê projektî netew tê istihdafkirin, dixwazin istihdafa vî projî bikin. Yanî ji ber wexta ev partiya hanê û ev encûmena hanê Karê wêna bê sekinandin û hevalê wêna binçav bibin û tirsek têkeve dilê wa de, ew wilo difikirin in wela wê armancê wa bijî bên. Qenaetê min her ew hevalê me digirin, her wa binçav dikin, her wa direvênin, ev partî bihêztir dibe û xurttir dibe. Bira nekeve xeyalê wa de yan tê nefikirin in wela rojekê ji roja ev partî wê ji helwêsta xwe vebe. Ez bêjim yanî istihdafa vê partiyê istihdafa projeyê netewî ye. Istihdafa hevalê vê partiyê istihdafa nehc û rêbaza wê ne. Ji ber wilo gerek e ew lê vegerekê ji xwe çêkin û zanin yanî zanin ku em xwediyê vê helwêsta hanê ne û em ji vê helwêsta xwe venagerin ji ber me bîr û bawerî pê heye û me qenaet pê heye û ev meşrûeyê xizmeta çareseriya qediya kurdî û pirsgirêka kurdî dike di mirov Kurdistana Sûriyê. Belê. Birêz Nafe, hûn wekû PDKS'ê, wekû ENKS'ê ji bo serbestberdana girtiyên xwe hûn ê çi bikin? Wela we berê jî serkirde û hevalên me dihatine girtin. Çalakiyê me hebûn yanî û em ê dîsa wa çalakiya bikin yanî heta em karin em ê bi rengekî aştiyana û medenî û şaristanî Bi aliyê wek bi rûyê hedarî, bi wecekî hedarî em doza va hevala bikin wa serbest berdin. Di xîlalê dextek Amerîka li wa dike, Duwel Tehaluf wa dikin, Daiş va kiryara vegerin û va hevala serbest berdin. Wekî dî heke me dî fişar û dexta Amerîka û dostê miletê Kurd Wa bernedin yê me xeyaratê me xwepêşindanên, mangirtinin yanî şêweyê şêweyê kar û xebatê ber me hene yanî ku em doza va hevala bikin. Belê. Ji berê de jî em vê dozê dikin û em ê nerawestin. Belê. Di nerîna te de birêz Nafa ev kiryar dikevin xizmeta kê de û divê çi were kirin heta ku dawî bi van kiryar û binpêkirinan were û berdewamiya van binpêkirinan encam wê çi bin? Wala min got yanî gef ev gef û tehdîdê îro li ser herêma me gereke bibine ibret ji me re yanî û bilexes ji PYD'ê re û ji çekdarê bi ser PYD'ê re. Ji ber gerek wexta dijmin zorê li me dike û va zehmetiya têne pêşiya miletê Kurd Ne PYD pê mustehdefe û yan Encûmena Niştîmanî Kurdî pê mustehdefe. Qediya Kurdî pê mustehdefe. Pirsa Kurdî pê mustehdefe. Fe ji ber wilo ez dibêjim heta dawî li va kiryara bê kirin hîwarek eqilyaniyet lazim e, yekrêzî yekrêzî lazim e, tîfaqek lazim e ku Kurd li ser mêza mêza hîwarê li hev bikin û bibine rêgir li ber va gef û tehdîda û ev qa kêşê hanê jî em deyne ser mêzê em hevdû re guftûgo bikin em çareser bikin û û ev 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 keryarê ku têne kirin me bi hevdû re me bi hevdû re hîwara dikirin em em me rêkeftin baş birêve bir yanî di aliyê siyasî de me tîfaq kir, di mercîiyê de me tîfaq kir, di aliyê îdarê de baş em bi hevdû re gihane encam ne fa cardî cardî her du her du teref û heta etrafê ji derve jî yekrêzîka yekrêziya mala kurdî bikin. Û mukewînatê dî ku îro di herêmê de tevlî wê vê îdarê bibin, îdareke hevbeş çêbibe û ew jî tevlî vê îdarê bibin, çareseriya herî baş e ji pirsgirêka ji hemû pirsgirêkan e. Belê. Gelek spas ji bo birêz Nafi Abdullah endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Em jî bêvîne ku di zûtirîn dem de her du mamoste Hisên Silêman û her wiha birêz Bilind Mihemed Bilind Mela Smaîl serbest werin berdan. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.